Kerem kin. Rista. Fehim de. Doktor Fehim bû xweş. Dem baş evro ke diyar e gelek gelek xweşhal bûyîn bi mêvandarî û hatina cenabê parêzgerê Dihokê ku nêzîkî 11 sal 11 heyv wan e dest bi kar bûy. Derfeteka gelek baş bû ku ew serinc û têbîniyê te hemî lîcanê te Encûmenê Parêzgeha Dihokê digel endamê te Encûmenî ku nûneratiya seranserî xelkê parêzgeha Dihokê dikin gelek ronî û aşkerayî serinc û têbîniyê xwe danane ber singê cenabê parêzgerî, parêzgerî jî Şilayê xwe ve ew ronkirinê pêdivîdar dor hemî buwarê di jiyanê, şilayê xizmetguzariya ve, şilayê cêbecêkirina proja ve, şilayê gileyê di xelkî ve, her tiştekê peywendî bi jîn û jiyara xelkê parêzgeha Dihokê ve yê ku bêjîn giring bîtin. Di van sê saetê çoy de evê hola Encûmenê Parêzgeha Encûmenê Parêzgehê de gel cenabê wî hatine behskirin û Ev bêjîn tewasula dê ya berdewam bîtin digel îdara xwecihîya Duhokê ji ber ku em xwe bi temamkerê tê ku didbînîne ve bo hindê ya tişiyan da bîtin di evan kawdana da verêja karê me hemiya serencam xizmetkirina hevwelatiyê sinorê parêzgeha Duhokê bîtin dubare bi xêrhatina cenabê wî dikeyn û axiftin bila boyî bîtina hewe jî heker dîmayê Pisyarek serincek hebîtin di xizmet dayîn. Xêr bîn. Zor spas. Xweşhalî ve evro min seredana civata parêzgeha Dihokê kir ve kurtiyek ser ew kar û projeyê xizmetguzarî û çûnyetiya rêveçûna karê me yê îdarî û ew gorankariyê hatiye kirin û ew tehedayê ku rûbirûyê me bûye wekû parêzgeha Dihokê. Gel civatê hatine behskirin. Komeka têbînî û serinca ji layê hem fraksiyona hem ji layê endamê civatê ve hatine pêşkêşkirin. Piraniya wa teqrîben ez şêm bêjim baş bû, yanî tefahumeka baş, lêktêgihiştineka baş navbera me û encûmenê de hebû. Em jî agedar bûyne ser wa. Hindekê to yê hatiye çareserkirin, hindekê to va roja muwafeqeta ser hatiye kirin înşallah dihêne cêbecêkirin. Bi şiklekê giştî hemî ew têbînî yan bêjîne eger gile û gazinde bin ya têbînî bin ew tiştê ku hatiye terehkirin me îtibar kir ku ev hemî piştevanî ne bo îdara parêzgeha Duhokê. Çunkî me hemiya nefsê roya ku muşterek hebû. Yanî ew gile û gazindê ku wa hey me jî hebûn, ew pîşniyarê ku wa hey teqrîben me jî hebûn. û ew nuqte hemî nuqte îcabî û silbiyatê ku wa jî behs kirî def me jî teqrîben heman silbiyat û îcabiyat bûn. Berendê wekî Kak Fehîmî jî amaje pê day fe'len nisbet me em temamkerê têkîn li civatê heqê hey û înşallah berdewam jî me yê gotî me amadebûna xwe jî ya derbirrî her gava ew daxwazê bikin em hazirîn bêyne civatê bi hindê şerhekî li ser wez'ê parêzgeha Duhokê bidey têbînî û sirinc û Gile û gazindê encûmenê neyêt encûmenê ne belku çinkî ew nûnerêt xelkî ne va tişta werdigirin gel xelkî temaseka kontakteka rastewxwe hey ew tiştê ku vêre ew teref kem bondê em jî bi nazar îtibar werbigrîn ez muteekidim ku ew tiştê ku me li vêre wergirtî hindekê to yê çareser bû hindek yê şûl ser tête kirin ev ê mayê jî dê digel layenê peywendîdar rêveberiyê peywendîdar dê kombûn hêne kirin bondê Em xutba pavêjîn bo çareserkirina wan. Doktor Pisarekê û Serokê Civata Parêzgeha Duhokê gelek cara behsê şefafiyetê tête kirin. Ez bawer im hatinawa jî ev kombûne jî beşek jî ev e bû yanî berçav ronî ev e. Ya baştirê nebû ev kombûne kombûneka vekirî bû ragihandinê behs veguhast ba hewkar û proje ji ber Parêzgeha Duhokê ve vêrê hatine behskirin. Yanî bo çiya girtî bû? Berdewam kombûnên me me gelek carek vekirî hebûyne û em çi ca jî çavkêt kamera û ewana natirsîn jî bes bawer bike vê gavê kamere ya bo me bûye ser êşiyek hera temaşeyê kombûnê Perlemanê Kurdistanê bike. Perlemanî jî zindî bû ev rike jî. Zindî jî ew ê zindiyatiyê hindî bibînî bawer bike silbiyatê tu yê qet kêmtir nîn û îcabiyatê tu. Me li vêrê hemî layenên siyasî, hemî fraksyon, hemî lîcan. Ser xwe du tiştekî bikey xêra ya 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 xelkekî de tê de hebitin û ya parêzgeha me tê de hebitin. Ne em rabîn kevîne muzayeda û û û bo te bêjim xwe herêk xwe derê xistin singê xwe derbê xite ve û ev bike te ve bawir bike. Dema xwe me bê kamêra werin ser çav. Wer me me em rê li kesekê nagirîn. Bes her dema kamêre tên têne tewekê de Bawer bike mesarê kombûna hemî pirayekê dî de tête guherîn û em zerera wê pitir dibînîn ji faydê wê. Hînet hînet rojnamevan bê kamêre dawetkirîne da hîn şahid bin kanê çav bitin bes wellahî bi kamêre ve me zerera wê pitir ya dîtî ji faydê wê. Doktor ez Aram Husên Altî diyar e ma wê heyvekê ye. Operasyonên welatê Tirkiye li deverê sinûrî berdewam in. Ev jî du gund çûl bûne. Yên wek parêzgeha Dihokê helwîstê we çi ye li ser van çûlkirinên gundên welatiyan û aye di qerebûkiyan van welatiyên ku gundê we têne çûlkirin yan na? Aye me bîdayetê we gotî ve bo nîhayetî jî dibêjî. Em gel tewacuda leşkeriya hîç hêzekê nîne di Herêma Kurdistanê de. Her hêzeka na şer'î û dervey qanûnê ku tewacud hebîtin di Herêma Kurdistanê de we biyanûyê bi dete destê dewrûber jî bondê bêne di Herêma Kurdistanê de. Çi tewacuda pkk bît, çi tewacuda quwatê eskeriyê di her dewleteka bît. Zerermendê esasî jî vê re ne pkk ye ne dewleta Tirkiyê ye. Zerermend hawelatiyê di Herêma Kurdistanê we xelkê parêzgeha Dihokê ne. Zerermend gundiyê va mintiqa ne. Em daxwazê dikeyn, me çendîn cara jî gotî, em daxwazê dikeyn pkk hêzê dixwêt leşkerî li Herêma Kurdistanê bete derve çinkî vêre herêmeka rizgarkirî ye, nizanim tewacuda wa vêre bû çi. Du, şerê wa li vêre bes bizanim çi zererê li Tirkiya daye. Em gel şerî jî nîn ne ew e ku em gel şerî bîn em daxwaza şerî bikin ku her du cin şerî bikin. Em ê digel hindê bi diyalog û guftûgo kêşê xwe çareser bikin. Bes ev e hel nîn e ku şerî li parçeyeke dî ya Kurdistanê tu bi veguhêziya Başûrê Kurdistanê. Nisbet eva gunda jî ew harîkarî di berdewam bûyne bi wa kesayê tatiye ew dikirin ev heta nûke çendîn cara me harîkarî gihandine wa. Tekîd ew gundê bête çûlkirin dê dihêne qerebûkirin. Bes em ê pê ve înşallah we nekin gund zêdetir bihêne çûlkirin. Bes hindek gava bibûrin ragihandin jî tişta mezin dikin. Mesela hindek gundê te ye ma xelk bes bi rojê pêncşembê û ew ê diyar çî te. Pêncşembê û cum'a çî te wêrê. Eger vê pêncşembê û cum'ê neçû wêrê bi manayê ne ku ew gundê te hatiye çûlkirin. Û înşallah hîç gundekê dî nahête çûlkirin. Cenabê Parêzgarê 25 6 2020 de peymana ji encûmenê wergirt û biryar bi ku tu dervêre Plana xwe, bernameyê xwe ku endamê encûmenê diyar kir di heta nû ketin nehatiye. Vê wekê ya duê jî heta nû ke cêwazî di navbera dezgehê ragihandinê de tête kirin. Bo nimûne 26 11 2020 de min erîzek nivîsa bi cenabê te ku min lêdwanek diye heta nû ke Kîj dezgeh? bersiva min nehatiye dan. Kanalê Peyam. Bawer bikin nisbet me mesela ragihandinê çimkî berxib derê ev e êkê ji xwe babetê têkisaniyê ye. Hemî di beramber me rawestayîne. Me hîç kêşeyek gel hîç dezgayekê ragihandinê nîne. Ma eda ew dezgayê biborin. Hinde gava eger hîn tiştekê bikin bibîte sebebê teşhîr şexsiyetekê yan jî hîn xeberekê belave bikin ew xeber esas bûne. Mesela heftiya çûyekê tu berê xwe dideyê komeka dezgayê me yê îlamê hindek xeberê belav kirî esl û esas bûne bû. Wê biçîte derê ku hinde gava mumkin e mirovî gile û gazindeyek ser hebît yan gelek cara hewa tiştekê li ser hikûmetê gotiye hikûmet jî mecbûr e dîfa'ê li xwe bike. Sen dîfa li xwe biket. Berî fetreyekê hindek tişt ser hindek dewayrê di me hate gotin. Me got gerdana hewa aza bît, eger we bîtin fi'len ew dayre divêt we memnûn în. Eger we bît ev e te tiştek aşkira kir divêtin ew dayre bihête uqûbe kirin. Bes eger we nebît heqê heye ew dayre jî şikayetê li te biket bi hûn dê îsbat bibît yê bêguneh e we bi rêka dadgehê muhîm îsbat bibît we nîne ya dê çi muşkile xwe me em birayê tê kin me çi muşkile gelek de nabin. Ya duê me ku li hingî 25 ê me gotibû fi'len me got bes hîn zanin yanî ew ca ew ê diyê bû ya mesela ev rêkarê di xwe parastinê bûn yê di koronayê heta berî heyvekê jî yanî heta serê heyva çar jî me ev muşkile gelek gelek hebûn. Me gel serokê encûmenê em ser xetê bûn min got bûrê her gava hîn daxwazê bikin û ez bêjim cenabê wî jî çendîn ew ê diyê press konferansa de jî amaje pê da got ku parêzgarê hazir e. Her gava yanî amadebûna xwe derbirî, her gava em daxwazê bikin. Û ez nisbet min bi xwe ez hez dikim. Her sê heyva carekê jî kengî ew daxwazê bikin em bihîne vêre pêk ve. Ez dê faydeyê bînim. Dê enê hemî ew têbînî û serenc û pîşniyar û boçûnê te mifaye bo min xwe jî wekû şexs wekû parêzgeh jî ku em bişên istifade lê bikin. Aniha sala borî bûye daxwaza gorîna heft rêveberê we heta ke bersiv nehatiye. Gorîna rêveber heft rêveber. Kî ji rêveber? Kitaba wan gorîna heft rêveber daxwaz kir ve heta ke çi bersiv ser nehatiye. Hanê ev gorîn û rêvebera berdewam gorankariyê têne kirin. Sibehê ji rêveberekê giştî dihête dê dewr û teslîm hête kirin. Vê şembiyê ez bêm ev şembiye bû pênc müdîr nahiye ew êdî alûgor pê hate kirin. Du qaymeqamê bi rê ve. Müdîrê dî berdewam tên. Bes hindek jî mumkin e eger gîro bibin ra'y e. Çimkî ya me bi tenê nîne wezaret e. Wezaret jî di heqê hey pêdaçûnê te wê diya xwe da biketin ya wa rêvebera biketin. Wa jî planê te wa de ka çawa ye, dîd û boçûnê te wa li ser va rêvebera çi ne. Û em cara rêveberekê jî teqdîm nakin. Gelek cara em sê kesa teqdîm kin. Ew jî wa sê kesa dê helsengandinê bikin û mixul û bêjin kin û ew ê ku ew meslehe bizan dê da. Doktor pişka Duhokê ji bo Herêma Kurdistanê ya sala dijin dê kengî hête hinartin û çi projeyekî stratejî mezin bo parêzgeha Duhokê ku bête cihê mezin bo Duhokê hête cêbecêkirin tê di projeyê de. Em hemî em û meclis û nûênerêt parêzgeha Duhokê di Perlemanê Kurdistanê de jî em hemî û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî em mutefqîn ser hindê heqê Duhokê dîf nizba Duhokê ku bihête destnîşankirin. Eger vê carê mîzanî hate pesendkirin. Proje komeka proje li Duhokê yê te yê têne encamdan û yê tatiye encamdan we nafada projeyê mezin in yê stratejî jî yê tê de heye. We komeka projeyê dijî me yê tey muwafeqet li ser hatiye kirin bes min divêtin ew bibine emelî paşî em behs bikin. Mecalê rêgaûbanan e, mecalê perwerdê ye, mecalê ew êdî xedematê giştî wekî av û kehreb in, mecalê tenduristî ne. Komeka ew êdî projeyê tey ve heyva şeş de înşallah yanî bu heyva şeş ser astê hemî qeza ew projeyê ku pêştir me muwafeqet ser kirî dê bine tender yanî înşallah heyva şeş bu hemî qezayê parêzgeha Duhokê tenderê wa dihêne elan kirin. Ve dîfê de paşî qonaxa duê ma eva bu qonaxa yekê bu qonaxa duê ya va proje dihête ragihandin. Ve înşallah ez muteekid im berdewam me li parêzgeha Duhokê projeyê xizmetguzarî dê hebin û hîn dê bînin înşallah. Zor spas. Spas ya we. Spas. Kak Fehîm ez dê hema rast. Çi tenha.